هەلبەستە پاییز ji ber hema ji nexşeya rewanê bêdengiyê. Payîza û dotmîra kubar her çendekê bi xemleke nû yarî û tena ziyan bi bayî re dika. û ba fîlebazekî xapînok û derewîna welat bi welat digera cîwar jêrenîna. Payîza û ji bedena dergwîzan simûrên qehwerengî xwe çem dikin himêza zemînên gob veşartokên zayînê matmayî. û ji ber mayên pelên guhîn bi guhkên daran ve hela wistî mana yeko yeko xewer dikin qeraxên rêyan. Çîçekên rengorengo û şopikên şeydayên bê mey û bada bi bîstikên serxweşiyê direngizînin. Payîza û payîz mîna bawermendekî bo dest mijûlê razên afirandinê û bêdengiya nimêjan bûye. Payîza ji ristika mehan sê morîkên cuda, berê rezan mîna guhanên siruştê ji dûşa baweşiyan xwembivyanê tên dagirtin. û refê qulingên goşgoçê westiyayî tên çêrînê û vedhewin zeviyên ji nû cotkirî. Payîza ji pişka gela wê jê hîna jî hena sên germ û ji memikên esîmên xwina feke hûrik demên hinarên ji eşqê di rihayî bihê minî digernijînin. û xirênî bi biskên xelxelok ên vandarên porgijlok şil fîtazî û nîv servekirî dikeve. Sir û serma îdî sebet û gencîneyên payîza dawîn dinxwimînin. Payîza û simûrên cansivik bi hez û livên bê hempa û çivîkên ji germiyan re her amada û çîrok û çîvanokên ber bi oxira werzan ve. û çîrok û çîvanokên ber bi oxira werzan ve dikim nakim giyanê min nateviza. Her gavek û qerçênî ji dilkên pelên çilmisî tête der kema nekehê min û dilzîza payîz. Sinfoniyeka bêhedana her bi sewdan dilîza payîz dubara sêbara parçeyên hestên melûl û ji ber hevçûyî berhev dike û bi harmonî pêlên rewan dijenînayê payîz. Payîza û sibê dê simûr li kakilkên zivistanê vegerin û dê pelên riziyayî û şexên pelweşîn tevlî govenda axê bibin. Sibê ne çivîk mînin û ne jî şopapêkên min. Bi tenê dê mista destekî gob xameya payîzê hin nekirî. Tenê dê terîşên miradan û niviştên gob pendên demsalan û birazên ciwaniyê avis li vir bimînin.